Dê behsa şanda Îmraliyê bikin ku seredan ya çend seredan encam dayne li cem aliyên siyasî yên Tirkiyeyê li Enqereyê Şewket Herkî dê li gel me bît. Seredana wan ya li gel Dewlet Baxçelî zêdetir zanyariyan dê li ser bide me Şewket. Dema te jî baş bît kerem ke. Belê hawar weke tê zanîn rojev êdî dirustkirina çarçoveya yasaya çarçoveyê ye zêdetir gotûbêj jî li ser vê yekê ne piştî demeke dirêj ya rastî carekê dike peywendî di navbera Dem Partiyê û her wiha aliyê desthilatê bereya desthilatê dirust dibin. Şanda Dem Partiya Îmraliyê duh Du hevdîtinên girîng encam dan. Yek ji wan du gel du kesên girîng hevdîtinek encam dan. Yek ji wan Serokê Grûba AK Partî li Parlamentoyê Abdullah Güler yê dijî cîgirê wî Efkan Ala bû. Îro jî bi şêveyekê surprîz ji ber ku nehatibû ragihandin ya rastî di plana her du partiyan de jî diyar nebû lê bi şeklekî surprîz li parlamentoyê Nêzîkî saetekê beriya niha digel Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî civiya. Şanda dem Partiyê vê carê ji du kesan pêk dihat, tenê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar hebûn lê duh her sê endamên şandê Vate Ozgur Erol jî bi wan re bû. Du civînên krîtîk di navbera du heta îro hatine kirin. Çi tê axaftin her çend e ku daxuyaniyên fermî nîne lê eger em behs bikin êdî mesele gehişte vê radê ku yasa weke reşnivîs a radestî parlamentoyê bê kirin. Lê heta niha hindek xalên nezelal hene ya rastî hindek xalên ku heta niha lihevkirin çênebûne hene. Niha vê de dê çi bê kirin? Îhtimaleke gelek mezin heftiya pêşiya me şanda Îmraliyê seredana Îmraliyê bike. Ew reşnivîsa ku heta niha hatiye amadekirin biçîte Îmraliyê. Îmraliyê Rêberê pkk Abdullah Ocalan Boçûna xwe li ser vê raporê bije wija careke dike danûstandin bêne kirin û dû re jî prose pêngaw pêngaw bimeşe lê îro nûçeyeke di nav medyaya Tirkiyê de ku ew prose ihtimal heta meha îlonê jî heta renge cotmehê jî dirêje bikêşît wate dem û li dest yan hefteyekî dî deh rojên dî ew proje yasaya amade nabe lê danûstandin hene bêguman taybetî li ser vegera meseleya Meseleya vegera gerîlayên pkk û hindek babetên dî, meseleya yasaya înfazê û rewşa girtîgehan wate di çarçoweyeke berfireh de gotûbêj têne kirin ema hemû wekû reşnivîsan e. Ya girîng ev e ku piştî şanda Îmraliyê hevdîtinên xwe temam kirin dê seredana Îmraliyê bike, careke dî dê vegere. Îhtimale piştî vegerê digel partiyên siyasî dîsa gereke hevdîtinan bê kirin. Wate danûstandinan trafîkek Danûstandin û trafîkek li ser vê yasayê berdewam heye hawar li Enqere.